Her çenda rêxistinên navdewletî daxwaza diyarkirina çarenivîsa bi hezaran girtiyên di zîndanên rejîma Esed de dikin, lê heta weke îro rejîma Esed di girtin û kuştin û binçavkirina sivîlan de berdewam e û razî nabe çarenivîsa bi hezaran girtiyên ku di zîndanên wê de ne eşkere bike. Fadil Ebdulxenî Rêveberê Tora Sûrî ya Mafê Mirovan ragihand ku ew zehmetiyê di komkirina zanyariya derbarê girtiyan di zîndanên rejîma Esed de dibînin. Heta weke îro jî Tora Sûrî ya Mafê Mirovan nikariye peywendiyê li gel çendîn malbat bike ku endamên wan malbatan di zîndanên rejîma Esed de hene. Her wiha Ebdul Xenî eşkere kir ku Tora Sûrî ya Mafê Mirovan hemahengî li gel Komîseriya Netewên Yekgirtî kiriye da ku çarenivîsa girtiyên di zîndanên rejîma Esed de eşkere bike, lê hewlên Komîseriya Netewên Yekgirtî bê sûd bû ji ber rejîma Esed rij de li ser windakirina çarenivîsa girtiyan. Rêveberê Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan got jî ku bi tenê jêdera komkirina zanyariyan li ser çarenivîsa girtiyan, malbatên girtiyan e û heta weke îro jî ew malbat nikarin zanyariyên piştrastkirî pêşkêşî Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan bikin. Ebdulxenî got jî ku rojane jimareyeke zor ji girtiyan di bin eşkencê de di zîndanên rejîma Esed de jiyana xwe ji dest didin û piştî derbasbûna demeke dirêj jiyan ji destdanê nûçeya kuştina girtiyan digihê malbatên wan. Rêveberê Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan eşkere kir ku gelek malbat hene, gojmeke gelek ji pereyan didin da ku çarenivîsa zarokên xwe bizanibin, ew jî di rêya berpirsyarên pile bilind yên rejîma Esed ve. Ji dema ku şoreşa Sûriyê dest pê kiriye û bi hezaran ciwanên Sûriyê di zîndanên rejîma Esed de di bin eşkencê de jiyana xwe ji dest dane û heta weke îro rêxistinên navdewletî nikarîne wan haletan belge bikin, Ew jî bi sedema ku rejîma Esed rê nedê da ku tîmên rêxistinên navdewletî derbasî Sûriyê bi giştî bibin nek zîndanan.